Em rojnama Le Monde Diplomatique a Ferensî bi zimanê Kurdî Kirmancî dertêxîn. Ev rike hejmara 61 dîjîtal derke ji ber meselê korona em dîjîtal çêdikin. Me ew ruxsete jî wergirt ji saziya Le Monde Diplomatique ku em bi Soranî dîsa dest pê bikin. Ev ku berî demekê hebûye berê 7-8 salan. Vê gavê me li ber e. Em gel cenabê parêzgarê Duhokê Profesor Doktor Elî Teter Nêrweyê jî rûniştin û bo wî jî cihê dilxweşiyê bû û dê piştevaniya me jî ketin. Bi hemî reng ku em wê rojnama Ferensî ya bi Kurdî, bi Kirmanciya serî û Kirmanciya xarê li bajêrê Duhokê wek mizgîniyekê jî didin. Demekê nêzîk ku em ê rojnameyê wî dezgahê li vê re vebikin û pitir xizmeta ragihandina Kurdî bikin. Ji ber ku ev rojname ya Ferensî ye li 18 bi 18 zimanan li 32 welata tête belavkirin. Me li ber e ku em wê rojnameyê ne li welatê Elmanya çap bikin, me li vêtin li welatê me li Kurdistana Azad bête çapkirin û gihête hemî xwîneran û ev rojname bara pitir jî vekolîn e û hêvîdarên jî vekolerên me yên Kurdistanê babetê dixwe bi her zaraweyekê bin bo me firekin em dê veguhêzîn û dê wergirîn bo hem bo Kirmanciya û Soranî hem jî bo zimanê dîtir.